Hin rêxistinên mirovî riftarê nexweş ya ku polîsê Bulgaryayê bi kar tîne li gel koçberan dema ku sînor derbas bikin berev Ewropayê şermezar dike. Navendek li Belgradê ya mafê mirovan bi serpiriştiyeke darayî ji aliyê rêxistina Oxfam ya navdewletî diyar dike ku nêzîkî 100 penaberên Efxan û Iraqî û Sûrî gef li wan hatî kirin ji aliyê polîsên Bulgaryayê bi rêgirtina berdewamiya geşta wan û vegerandina wan ji bo welatên wan, serbarî berdana kûçikên polîsî û lêdan û neçarkirina wan ji bo pereyên xwe bispêrin karmendên polîs. Hin penaberan ragihandin ku wan bi rojan lêdan xwariye û bi heftiyan li ser nigan rê derbas kirine û tevî vê yekê polîsê Bulgaryayê pêlavên wan dizîbûn. Ji bilî hin penaber hatin zindanîkirin û pisporên wan ji wan hatin standin yan jî wan davêjin kampekê ku ji zindanekê nexweştir e. Bulgarya yek ji welatên endam e di Yekîtiya Ewropayê lê ne ji welatên devera Şingin e û hatin û çûn lê azad e û li ser rêza pêşî ya pêla penaberan tê re derbas dibe ji aliyê Yunan û Sirbiya û Makedonya. Wezîrê Siyaseta Koçberiyê ya Yunanistanê Yanîs Moz doh înê got ku ew guman dike ku qaçaxçiya penaberan ji aliyê Tirkiyê ve prosak rêxistiye di bin çavên aliyên Tirkiyê de çêdibe û daxwaz ji Tirkiyê kir ku rawestîne. Li Tirkiyê hûn dikarin bibînin di roniya rojê de wêneyên gundên Tirkiyê çawa temaşeyê belemên koçberan dikin, çawa berê xwe didin giravên Yunanistanê. Hejmara penaberên ku di sala 2015 de gihiştine Ewropayê li gor Desteya Bilind ya Karûbarê Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve 8006 penaber in ku di Derya Spî re hatine û bêtiriya wan di Yunanistanê re hatine. Nêzîkî 3460 kes ji wê hejmarê bin av bûne. Şêrîn Gêlo, Ark.